Temaşevanên ja êdî xwenîşandan bi awayekî berfireh li hemû deverên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê bi rê ve diçe. Helbet ev xwenîşandana ji aliyê rêkxerayên civaka sivîl, texûçînên cuda, pêkhatên cuda yên Kurdistanî bi hemû pêkhatên xwe yên neteweyî, olî û mezhebî ve beşdariyê tê de dikin. Bi bilindkirina ala Kurdistanê bêguman hawarê dikin bo raya giştî ya cîhanê ku ew bi serê me tê, bêguman teedayeke, dijminkariyeke, sitemeke û dibêjin jî îrada me gelek ji van hêrişan û û van mûşekan bihêztir e. Em ê çîne Şêxan, li Şêxan Herman Mîrza Beg, şêwermendê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo karûbarên Êzidiyan gel me ye. Kak Herman dema te baş be. Êdî tu zanî jî Şêxan bêguman devera bi hev re jiyana ol û pêkhatên cuda ye. Ta çend giring e gelo bo nîşandana ew hestê xwe li hember ew zulma di gelê me tête kirin, li Şêxan hemû texûçînên cuda bi awayekî girseyî beşdariya xwenîşandanan bikin. Spas. Ev wacibeke ser milê her niştîmanperwerekî û her xakparêsekî. Xelkê Şêxan jî cizeke ji vê Kurdistana pîroz bi herdem û herdem pêşeng bûye, piştevanî bo miletê xwe kirî, bo axa xwe kirî, bo qiyada xwe û serokê xwe kirî. Ev ca tu bê ferq û bê cudayî ku dema ku welatekî wekî Îran zilmê ser miletê me de biketin û quweta xwe diyar ketin bo miletekî aştîxwaz û pêkvejiyan û biratiya ku li vê minteqê berqerar bitin têkidetin û bi rastî dê hemû kesek dê rabite ser xwe û dê xwe pêşandana û her karekî ku hikûmet û milet ku gel dabitin û dijî van sitimkara bitin dê gel dabitin û dê dîfaê lê ketin. Vêca tekîd bi zilmeke mezin hate kirin li xelkê me yê Kurdistanê. Xelkê bêguneh hate şehîdkirin. Di nava Kurdistanê de pîroziyê di hemû dînekî yê hatîne parastin. Mizgeft hatiye parastin, dêre hatiye parastin, perestegeh hatiye parastin û ciwaniya wan ya mayî. Ez dikarim ji aliyê xwe ve wekû êzidiyekî yanî peyama xwe bigehînim hemû dinyayê. Îro ke em ê di nava Kurdistanê de û cergê Kurdistanê de em ê bi aramî û bi aştî û biratî dijîn. Bi rastî me Êzidiya me ciyek nedît yan me çadireke xwe nedîtiye di nava ew kesanê di serê bi Îranê wan ve yek çadira me jî bînin ku weke nav wan de hebitin rast e ku piştevan in bo xelkê. Ev Welate welatekî destê xwe sinûrê welatên dî de diketin. Bi rastî wekî gurgekî dev bi xûnê lê hatî hema çi kesê kefte berê di gezekê lê detin. Eve zilm û zordariyeke. Dibînitin Kurdistan avedanî wetê pê tête kirin, dibînit îqtîsadê wan ê ji nav biçitin. Ji ber siyasatê wanê di xelta van kara dikin. Roj bi rojê heval bendê wan wê têne topbaran kirin ji li Emrîka heke rast Rewşa Kurdan wisa ye, rewşa Kurdistanê wisa ye. Helbet Êzidî hîç Êzidiyekî ji pêkhatên resenên civaka Kurdî ye, tu dizanî jî. Yanî ta çend giring e raya giştî ya Kurdistanê bête berhevkirin, bête haydarkirin, bête tewîyekirin, hûşyarkirin, arastekirin. Li hember van hemû tehediyatên ku rastî welatê me dibe, bi vî awayî xwenîşandan bêne kirin. Bêguman nerazîbûn hebin ji ber ku ev ewa niha li ser ekranên Kurdistan 24 Beylî ye li ber çav e, hemû raya giştî ya cîhanê dibîne. Navendên biryarê li cîhanê vê yekê dibîne. Eva min gelek cara amaje vê çendê kiriye ku hikûmeta me û xelkê me vê hişyar bi rastî qiyada me ya siyasî geleke hişyar e û pûriyayî teamilê li gel vê keysê diketin bi xitwê gelek rêk û pêk û ciwan wê tayvêne pêş çi ji aliyê siyasî ve bitin û çi ji aliyê avedaniyê û Pêşvebirina welatê wan bitin, li çavê dî ranabitin. Vêca hêvîdarîn ji xelkê me, xelkê me yê ku hezarê şehîda û xûna xwe rêtî ser vê axê û ew kesanên ku bê bêîmkaniyat û belingaz û hebûn xwedan îmkaniyat jî bi hemû mal û milkê xwe û ruha xwe jî kirine gorî vê niştîmanê û vê vê axê. Vêca ez hêvî dikem ji gencê me, gencê me bitir hişyariyekê bite tu astê niştîmanî di nava xwe de bihêz ketin wekî wan kesa ew ê di derbeder û zilma hikûmetên rijêmên diktator li ser wan de hey. Dîfa'ê li miletê xwe kir. Em xwedan 182 hezar şehîdîn bê firq û bê cudayî. Çi ji mesîhiyetê bitin, çi ji êzidiya bitin, çi ji îslametê bitin, hemû ne mizgeft ne kenîse ne tişteke van ber çavê xwe nedîtiye. Ev e siyaseteke dijî hemû dînekî ser vê axê ye ku bi girêdayî Kurdistanê ve bitin. Kurdistan cêgayê xira ye. Vêca her tiştekî tê Belê belê kak Herman helbete ew bi hevrajiyana li Kurdistanê heye mînaka wê li Rojhilata Navîn ye. Berê xwe bike ew welatên ku tevlîhevî tê de ye ew welat ne ku pêkhateyek welatên fire pêkhate ne lê pêkhate hevdu qebûl nakin. Pêkhateyê dixwaze xwe ser yê dî ferz ke. Berê xwe bike Libnanê, berê xwe bike Sûriyê. Heta Iraqê jî bêguman, Yemenê jî bêguman wisa ye. Ji bilî tedaxulatên welatên iqlîmî lê Herêma Kurdistanê ev bi hevrajiyana ya xwe risk e. Di gel wîjdan û di gel xwezaya vî gelî bêguman berdewam bûye bi sedan sala ye. Em eger behsê niha bikin, Îran bêguman hêrişî Hewlêrê kiriye. Siyada vî welatî binpê kiriye. Wezareta Derve ya Amerîka dibêje Îranê hind bihane bi xwe çêkirine wênan fotoşop dike. Kewate geşke arasteyekê wekû şermizariyê li hember raya giştî nazanî çawa van hêrişan veşêrî derencamên wê. Kewate tu vê çawa dibînî? Yanî êdî wekû caran beylî ye gelo welatên serdestên deverê her çawa bixwazin bi çi rêk bît gelê me tepa serkin? Tekîd ew belgeyê ku wan pêşkêş kirîn û ew kesanê wan ew fotoşop û karê dikirîn cîhanê ew tiştê çêkirîn berî ku wan çêkin yekser zanin çi rastî bo vê çendê nîne bi wan yekser qenaet çêbû ku eve yê sextekariyê û tiştên nerast e dibêjin. Xwe veşartineke, ev e çavranebûneke dijî miletê Kurd de ye. Ê birak, heke tu bêjî Mossad, ev e cêgayê Mossad di nêveka Îran de diyar in. Kesanê di gel wan de diyar in. Yanî daî nîne ku bên welatekî wekî me, wela neft, nefta we 500 carî li ya Kurdistanê ku hûn ê yekser rast û xwe hûn ê selm dikin û bêyî pare jî û Hûn ê di nava hîsarekê de jîn. Ev e bes xwe veşartinek e. Ev e çav ranebûnek e li miletê Kurd û Kurdistanê. Siyaseta Kurdistanê ya siyaseta hekîmane ya cenabê Serokî gelek bi şêweyekî rast û durist û û deqîqe yanî diqe wê li gel dinyayê bi rê veçitin. Ev mezintirîn welatê zilhêzê cîhanê wê îtîbarekê bo herêmekê dikin bo kabîna nû ku cenabê Kak Mesrûr Tedî bi şiklekî rast û xwe di nava baştirîn serkirdê dinyayê de danûstandin li ser aboriya Kurdistanê dikir û ka çawa pêş biêxitin. Vêca hemû rêgayekê hatinê nikarîn ku vê hikûmetê û vê xelkê bi rawestînin ji avadaniyê, mecbûr e bi xwe hêceta çêkin û muberrirata bîne der bêjin ku ev cêgayê berî no mala Şêx Bas hate Birdomankirin û Xwedê jê razî pêşrew û biçûkêt wî û xêzana wî gel kesêt gel da hatine birdomankirin bêguneh yan û çû guneha wan nebûye ku van bên îşna bibin her çi dînek bitin însaniyet qebûl naketin. Belê belê kak Kerman bi hikmendê tu şêwermendê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê helbete dema ku serokê hikûmetê li Davos bû bi beşdarîkirinê li Kongreya Aborî ya Cîhanî Ew hêriş hate encamdan. Lê li Davos digel bi dehan serok û serkirdên cîhanê axivî. Rastiya vê rewşê û rastiya vê van hêrişan û û karesata derencamên van hêrişan jî bo raya giştî beylî kir, eşkere kir. Ev bi xwe jî ta çend pestoyek bû, fişarek bû ku raya giştî ya cîhanî li vê rewşê haydar be. Rewşa cîhanê ku hemû qunsul û qunsulgeriyê wan jî li vê derê ne. Tekîd cenabê serokê hikûmetê bi şêweyekî yekcar rêk û pêk yani ku bi peyama vî miletî wa gihandiye ve ne rojek û du roja hemû rêgayekê ku cîhan pê bihisiyetin ku ev ê zilmekê li me dikin. Hemû rêkeyeke neyasayî tên vên miletê me têk bidin çi ji aliyê Tecesisê vebitin, çi ji aliyê hêrişa vebitin, çi ji aliyê gefa bitin, çi Şingar rêne, rêkeftina Şingar yekser yani ew rêkeftine bin pê kirin ji ber çi? Her dîsa ev hêrişê Îran û kesên hevalbendên wan bûyne ev rêkeftine bin pê kirin. Vêca Hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê û cenabê Serokê Hikûmetê bi wadihî û aşkera hem rûniştin gel Wezîrê Derve Îran nekir û. Yekser hikûmeta Iraqê jî berêz Şîa Sûdanî jî hate ser xet li gel da û ew jî ew bo cara yekê ye ku ji 2003 heta 2024 ku ev vê yanî di vê hînî de Hikûmeta Iraqê danpêdaneke wisa biketin û bo mujtema dewlî diyar ketin jî. Eve jî ji dewrê ku yê hekîmaneyê vê qiyada me bûye ku qariya dinyayê pê bihisîne bi qeziya Kurdistanê û qeziya hemû pêkhate û vê ciwaniya îroke li Kurdistanê bi wan dete diyarkirin û ku Belê belê kak Herman helbete bêguman bi sedan sala ye bi nav û nîşanên cuda hewl tête dan ku ev gele bête tepeserkirin bête jinavbirin cînûsayetkirin. Pêkhata Êzidiyan di nava pêkhata civaka Kurdistanî de helbete zortirîn ev hewle li derheqê wan hatine dan. Pêtirî heftê ferman li dijî wan hatine dan. Ya herî dawiyê cînûsayeta 2014 bû. Kewata gel û ma welatên deverê nizanin ku gelê me bi cînosaydê û bi xerdelê û bi kîmyayê û bi zîndebeçalkirinê û bi helandinê bi têzabê ji nav naçît. Ev gere li ser maka xwe pêtir qatan dide geş dibît. Henî vê vê ji ber çav nagirin gelo? Ku berdewam ser eqliyeta berê her berdewam in? Ev eqliyete nayete guhartin. Eqliyeta wan eqliyeteke cî xwe de ye sekiniye. Dimînitin. Yani eqliyeteke diktatoriyetê ye, eqliyeteke hosa diyar bi wek kesekî me yê kurdperwerî mezin gotî dijminê babû kala nabite dostê lawa. Her ew kese ne firmanê ser me miletê kurd de înayin. Her ew kese ne zilm û zordarî li vê xelkê kirîn. Ev ca di çû omêd nabin gel van de me Wextê dema ku em bi qewet bûyîn me destê biratiyê cenabê serokî bi şiklekî rast û dirust û bi emanet destê biratiyê bi wan dirêj kir û û hemû tiştekî başê ku miletê me bi wan bir gotê werin dam biratiyekê bikeyin dam aştiyekê bikeyin ev e pêkhatên me yên di Kurdistanê xirê peyama wan gel min daye dê werin da gel gelêk da Iraqeke ciwan ava keyin evan mîlîşyata û evan zilm û zordarên Ku minteqê heval û dost bi xwe çêkirin û bi quwet hatin dîsa bes bo miletê Kurd destê xwe denê ku du û têne dijî Kurdistanê. Referandum heqê Kurdistanê bû, mafê Kurdistanê bû. Tedî dîsa her van hemû layeka xwe kire ê ku dijî miletê Kurd de. Bes her di heqî bi ser kevit bila miletê Kurd îrada wan e quwet e. Miletê Kurd gelek qonaxên. Belê gelê spas Herman Mîrza Bekê, Şêwermendê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo karûbarên Êzidiyan li Şêxan.